Dem baş bînerên hêja xweş divî di vê xelekê de ji bernameyê ji vanê kewê. Em dê di vê xelekê de behsa giringiya rexna edebî yan jî rexna bi giştî di jiyana me ya rewşenbîrî de di gel nivîser û rojnamevan berêz Ebdurehman Bamernî. Mamoste tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Gelekî spas mamoste spas bi te. Eger em behsê rexnê bikin Seyda, yanî pirsyara yekem gelo me rexne heye? Babetekî gelekî giring e. Pizra min rexne me heye an me rexne nîne ji ber ku me hemiya dîtinên xwe yê teyn bo cadê me yê teyn, bo derve me yê teyn, bo navmalê me yê teyn, bo qutabxanê me yê teyn, bo hemî tiştekî me yê teyn. Lê aya dema em dîtinê xwe dibêjîn em çi arasta dibêjîn ev e mebesta min bi giştî ye yanî Em rexnê dikeyn. Lê diger rexnê jî aya me rêgê çareseriyê hene an ne, an hema bi tenê em şên bêjin ev rêka hene ya xar e, ev cade hene ya xirab bûye an ev yanî di her buharekî hosta de. Yanî pizra min rexnegirtin vê te dîtina xwe jî hebîtin bo her babetekî te lê nêrîna xwe jî hebîtin û te di beramber de rexna xwe jî hebîtin. Ev e wek giştî. Lê di babetê rewşenbîrî de û ser lapera û ewîdiya pizra min rexne me tilên destayê tên ew tilên desta jî nebûye pîşe ji ber ku dema em bêjîn me rexne heye eger me rexnegir hebîtin me kesek hebîtin rexnê bigirîtin her nivîserek yê hewl bidetin tiştekî binivîsîtin çi rojname de bît govarê de bîtin Dê hizir ketin kesek yan hindekî teng dê rexnê lê girin. Ew neçar e çendîn cara li têkîstê xwe, li nivîsîna xwe bi zivrî teve û pêdaçûnê bû biket û sinetkariyê tê de biketin ta şinî jê razî bîtin ewî babetê xwe, têkîstê xwe bibete rojnamê yan govarê bo belavkirinê. Lê aya me ev heye an me nîne? Bi hizira min me ev hema êkcar nîne. Baş e Seyda em çawa rexnê bi kar tînin li gorî boçûna te? Rexnê bikarînana rexnê jî eger pîşe nebîtin renge hindek rengîndiyê rexnê hebin. Renge rexne ser binyatê hevalîniyê peyda bîtin. Bo nimûne ez dê li ser tiştê te nivîsim, tu dê ser tiştê min nivîsî. Ew ê henê hevalê min e renge pertûkeka derêxistî ya çapkirî ez diçim ser pertûka wî nivîsim. Pizra min ev e eger her çende ev e jî baş e ez nabêjim ev e xirab e. Yani rexne hebîtin baştir e ku êkcar nebîtin lê ev rexne henê nabîte naçîte ti qalibê yan xana rexnê de ku em bêjîn me rexne yê heye û ev rexne henê ji şidin kar têkirinê biketin. Ji ber ku dema em behsê rexnê dikin em behsê hindê dikin ku rexnegir bi rexna xwe, bi dîtina xwe, bi lênêrîna xwe dişitin Guherînekê ketin. Ew guherîna henê jî eket ekîd bo beref baştirbûnê ve ye. Seyda em yanî behsê mecalê rewşenbîriyê dikin. Aya rewşenbîrî bûye beşek ji jiyana me? Ev e jî vê pirsyarê jî her çende rêjeyî bîtin bes rewşenbîrî nebûye biyavek jiyana me. Boçî? Eger tenê parêzgeha Duhokê wek nimûne ez behs bikem, Mêvanek bêtin cihekê dît û wî mêvanî digel xwe bi derê xî dê bajarekî gelekî paqij bînî ji hemî nahiyekê ve. Dê avahiyê gelekê di bilind bînî, dê trombêlên gêr sifir bînî û ciwanî yanî bi hemî tiştekî ve ciwanî û refahiya te ku dibêjin ya hey. Lê aya mêşkê me çendê vekiriye? Çend mêşkekê rewşenbîr me heye yanî di nav xelkê me hemiyê de. Ji ber hindê jî ez bêjime te di biyavê rewşenbîrî de me gelek kêmasiyê ten yanî me renge me li ser gelek tişta karkirin kirbîtin lê ser biyavê mêşkî em negeşîne karkirinê bikin. Ev jî pizra min bo gelek tiştan zivrîti bes ji ber ku te babetê rewşenbîrî vekir ez tenê dê li ser babetê rewşenbîriyê axivim yê pêgehandinê. Pêgehandin çawa peyda dibîtin? Pertûk em dê behsê pertûkê kein pertûk rojname govar gelek ya giring e ku xwendkar yan her kesekê diyê xwendeva qesta kuşka firotina rojname govaran pertûka biket wekî evê pertûkxanê qesta pertûkê biketin pertûkê bi dest xwe ve bînîtin wê pertûkê bixînîtin tiştekî Jê fam biketin, jê wer bigirîtin, xwe pê bigehînîtin. Lê aya me ew pertûka bi vî rengî heye. Ez her zifir me ser babetê rexne rexnê ve ez dibêjim nexêr eger me hebîjîtin di astekê pêdivî danîne yan jî gelek kêm e. Ji ber ku da ku te xwendevayekê baş hebît yan ku em bêjîn prosa xwendinê di rengekê dirust de têper dibîtin divê te sê ewamil hebin ku prosa xwendinê ya serkeftî bît. Ew ewamilê tenê jî çi ne? Êk divê te êkem car te nivîserekê nivîser hebîtin xala duyê de cih te xwendeva hebîtin û te rexnegir hebîtin. Eger nivîser tenê me hebîtin ku vê gavê pertûkxane me me gelek pertûkê têne çapkirin li dîf amaran ev sale baştir pertûk hatine çapkirin me rojnama rojaneyê Beraber gel salê borî yanî behsê Ez bêjim li dîf Pertûkxana Bedirxaniya bo hosa li dîf wan jimarê spardinê tatîne dan ev sala pêtir pertûkê tatîne çap kirin. Mebesta min bi vê çendê çi ye? Mebesta min pê ew e me nivîserê hey lê nivîser her tiştê binivîsîtin dê hête belav kirin û her tiştê tête belav kirin jî dê kevîte pertûkxanê de lê dema xwendeva dihêtin wê wî tiştê henê wê nivîsîne henê dixînîtin aya çend şên mifay ji yer bigirî ji ber ku eger Ti hindek xanana berbesan re derbas nebîtin, renge her kesekê bêtin dê tiştê xwe nivêsîtin yan pare hebin dê pertûkekê çap ketin. Lê eger me ku min mebest pê heye ez ser vê xalê rast im, eger me rexnegir hebîtin, rexnegir dê dê nahilîtin her tiştekê bihêtin bêta belavkirin, her tiştekê bête nivîsîn bikevîte di pertûkxanê de. Yanî Bo nimûne eger rexnegirek hebîtin, kesek hebîtin, heza nivîsînê hebîtin jî ta wê nivîsîna xwe xwe ji dimahî tînîtin ku bêjît min tekîstekê can yan min nivîsîneka can yan min gotareka can vekolîneka can ya nivîsî û ez dê belav kem dê çendîn cara lê zivrî te ve ji ber ku dê zanîtin kesekî hey dê hêt helsengandinê bo tekîstê wî bo babetê wî ketin aya ev Tekstê wî nivîsî çend şayîste ye bikevîte di nav bazarî de ji ber ku. Baş ev erkê kê ye yani nûke vavartina tiştên baş û nebaş. Yani ne her kes binivîsît yan jî destê xwe bavêjite qelemê nivîser e ne? Rast e. Û rexnegir jî rexnegir yani rexnê jî pîverê xwe yê heyîn. Belê. Baş e vavartin erkê kê ye? Li vêrê tiştek dimînîtin. Hinde cihê te hên bo nimûne rojname lê derdikevîtin yan govar lê derdikevîtin. Ev ê henê dema kesek bê tekîstekê binivîsît ya gotarekê binivîsît dê bete wê rojnamê. Ekîd wê rojnamê sernivîserê heye û berpirsên laperayê teyn û desteka nivîserê heye ew dê pêdaçûnekê bikin ka ev e bi kêr belavkirinê têtin yan bi kêr belavkirinê nahên. Lê li vêrê jî me kêşeyeka diya heye ji ber ku rojnameka rojane bîtin û li parêzgeheka biçîk bîtin û diyalekteka taybet bîtin yanî li her sê parêzgehên Herêma Kurdistanê nehêne xwendin û ji derve nehêne xwendin ji ber cudahiya di navbera rênivîsê de çi pîtên latînî bin yan pîtên erebî bin ku em bêjînê ev e kêşeyeka dî dirust ketin. Û dema rojname jî her wek ku min gotî rojane bîtin hindî tu babetekî bo firê dikevîn Ew pêdiviyê yanî weşk wekî aşekî ye çend tu bikeye ew dihêrîtin û diçîte xwarê yanî her dibêt bîne hêşta min divêtin û hêşta min divêtin yanî renge ji taqeta bajarekê wekî yê me zêdetir bît ku ku nivîser tê de destnîşankirî bin. Li vê dirkê dê babetê lawaz jî hêne belavkirin dê kevne ber destê xelkî. Ev e aliyek. Aliyê dî Ji ber ku sansûr me nîne ser belavkirinê yanî her kesekê bê nûke bivêtin dişêt pertûkekê bi xwe lêk det parê hey diçîte pertûkxanê dê bête min jimareka spardinê divêt. Boçî sansûr Da ez vê bêjim dihême ser wê jî dê bêtin min jimara spardinê divêtin dê jimara spardinê de tu no çapxane jî çapxanê ehlî ne dê çîte wê dirkê û parê xwe de tu no kitêba xwe dê êvariyeka îmza kirinê çêket an çêneket û dê êxtet pertûkxanê de. Dema xwendevayek bêtin pertûkekê bikirîtin renge 3000 4000 5000 bi çendê bîtin dibe te mal dema çi tê de nebîtin renge ew careka dî nehêtin pertûkeka dî bikirît. Ser pirsiyara te jî boçî me sansor nîne em wek min ku em du qonaxan de derbas bûme berî nûke berî serhildanê Yani her kesekî viya ba bi xwe pertûkekî her çende em biçîk jî bûn dema êkî viya ba bi xwe pertûkekî çap biketin çendîn sansor lê ta nedanan. Yani ta helbestek me yan gotarek me rojname da belav kir da bêne me eve ya sora xwe ji filan filan peyvan dûr bêxe yani yani heta te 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 şi'reka eşqê nivîsîba, te şi'reka bi jîngehê jî nivîsîba, bi darûberê jî nivîsîba, te hindî ramaneka dî jê bir û da bijne te eve eve naçibît bête belav kir. Ji ber hindê jî piştî azadbûnê, piştî serhildanê babetê sansorê hate ladan. Lê pizra min Sansorek eger hebîten li ser başî û nebaşiya yan ev pertûka henê bi kêr têt yan bi kêr nahêt jinîka jimareka spordinê pê bête dan bi hizra min di gelek tiştekê baştir bîtin. Baş e Seyda ez gelek cara guhê dibim ji nivîskara û yanî rewşenbîra wa yanî tim gazinde heye dibêjin xwe tu dastanekî jî binivîsît. Ya ji xwe ye yanî. Û tu çend yê babetên lawaz û bêmehna jî binivîsît ya ji xwe ye. Yanî kes xwe lê nakete xwedan. Ev ev e bo çi dizivirît ev çend e? Rast e, tiştekî gelekî cihê xwe de ye. Bo nimûne her wek ku min gotiye te min ew nimûne wê gavê înayî mêvanek bûm bêt û tu di nav Yanî mebesta min efo şansê şansê xwe ji rexnê nawergirît. Ev e bo du tiştan zivrîtin. Êk her her dê hête ser wê ez zavê timam kem. Her wek ku min gotiye te dema tu mêvanekî tînî nav bazarî diyarînî hemî tiştekî başî bînî tinê layanê rewşenbîrî ne. Çi ku me çi girîngî nedaye babeta rewşenbîrî. Yanî mixabin tiviya ba hikûmeta me rêveberiyên me yê rewşenbîrî dam û dezgehên girêdan peywendîdar bi rewşenbîriyetê ve he girîngiyeke zêdetir daba vî biya vê rewşenbîriyê. Eger me kesek nebîtin ku ku rexne pîşeyê wî pîşeyê wî bîtin ew dê çawa şitin hêtin van babeta hemiya helsengînî bo nimûne eger me rexnegirek heba ta rojnamê jî ba yan yanî li her biyavekî ba ew do rexneka baş girîtin tu wî haletî de dema kesekî vekolîneka dirêj çêkiriba dastanek çêkiriba yan tiştekî asayî çêkiriba da hizir ketin ku rexnegirekê lê hey Tu wê haletê jî de gelek nivîserê tên tiştê baş nivîsin û dêxine di pertûkxanê de. Lê eger xwendeva bizanîtin ev berhemê wî yê baş e dihêt pareyê pê de tun û dêxînî tun û dê mafayê jê werî bigirîtin. Lê ji ber ku hemî babet têkelî êk dibin renge nivîser zerarmendê êkê bîtin û da ku Ev prosa te jê gotî, te jê pirsyar kirî ya serkeftî bîtin. Divêt berê xwedanek bo layanê rewşenbîrî hebît. Nivîser dê rabîtin renge dê vekolînekê, vekolîneka dirêj yan gotareka rexneyî ya dirêj dê nivîsîtin, dê belav biketin. Dê şinî himînîtin ka dê kî bo belav biketin û beramber de hîç nawergirîtin. Yani renge bi êk êk nivîsîn û êk babetê vekolînê Heftiyekê yanî çend roja dê dê ji wextê wî girîtin û dê demjimêra mîte pêve û dê dê tayp ketin û dê ewî dî ketin û piştî hingê dê bete wî cihî û di beramber de hîç tiştekî newergirît. Ev e ekîd bi zeret dê ser wî rawestîtin û ew neçar e di wî haletî de bi xwe biçîtin karekê dî biketin şîna wê nivîsînê. Baş e Seyda eger em behsê yanî texa bikin nûke giringî pêdan Rexnê yan jî rexna edebî ma ne erkê rewşenbîra ye? Belê pê nevê erkê rewşenbîra ye bes zanî yanî bila piçekê tu waqiî bîn yanî çawa mebesta te bi erkê rewşenbîra ye? Ez ez dê xwe danim wek nivîserek wek rewşenbîr lê ji bîr neke min jî xêzaneka pîviya min ve hindek pêdiviyatiyê di pîviya min ve divêt Jiyana xwe jî ez jî bi rêve bem. Yanî eger min min jiyana xwe hemî terxan kir bo bo babetê rewşenbîrî ez çûm min pertûk kirîn û min wextê xwe hemî dayê û min mala xwe îhmal kir û xêzana xwe îhmal kir û hemî ser hesaba xêzana xwe ma nevêt beramber ez biçim yanî harîkariyek bo bo nivîserî bo rewşenbîrî jî hebî da ev proseya ya serkeftî bît. Yanî pizra min em em di vê hevkêşeyê negehiştîne. Yanî me. Me kurdewarî de me got neka hey dibêjîtin me kew jî divêtin me xew jî divêtin. Yanî me divêtin em komalgehek bîn komalgehekê pêşkeftî bîn hemî buwarekî de yanî çawa nûke em xwe danîn me bajarekê paqiş heye û em bere bere yê pêş dikevîn û ewê dî erê aya me Mêşkekê vekirî heye, aya me mêşkekê pêgihandî heye, aya me di biyavê rewşenbîrî de em şayne xwe li ser ser pên xwe bigirîn. Nexêr ev hemî me kêmasiyê ten yanî çawan kertê tenduristî kertekê giring e, çawa kertê aborî kertekê giring e, çawa ev kertê dî hemî kertekê giring e. Babe biyavê rewşenbîrî biyavekê gelekê giring e ku Eger me bivêtin em komelgehê xwe berev pêş bibeyn. Seyda me behsê guherînê dikir. Yanî her roj em çên bijin her roj yan jî heftiyanek tu dibînî semînar in û kor in û îmzakirina pertokan e û gel hindê jî tu hestê bi guherînê naket. Yani ev e çavlêkirin e yan jî eger dî hene em nizanin. Ev pêngava îmzakirina pertoka reng e destpêkê pêngaveke gelek cam û li Duhokê bête havetin. Bo nimûne berî nû ke nivîser hemî da pertokên xwe çap ken Ew ê pertûkê bi diyarî dane nivîserên dî. Yanî dema tu pertûkê jî dihe nivîserekî reng e, wê gavê ew nivîserê henê pertûkê nexwînîtin. Di çawa jî rojname guvar yan pertûk bête xwendin. Dana diyariyê pertûkê tu belav bikey pizra min pêngaveka geleka şaş e. Er ger zarokê xwe diger xwe bîniye pertûkxanê Bijî rojaneka tu çend parey deyê, bijî ji parê xwe bi xwe lêk de govareka zarokan bi xwe bikire. Ew di hewl de tu wê zarokê wê par govarê hemiyê bixînîtin. Lê dema tu bo govara zaroka dibey ew wê gavê govarê naxînîtin. Her wisa jî îmzakirina pertoka destpêkê de pêngaveka can bû. Lê Li vê dirkê hem heman pirsiyar dimînitin. Yani gelek caran îmzakirina pertûkekê dê çêbîtin. Ji ber ku xudanê pertûkê, nivîserê pertûkê rengê hevalê te bît yan bi rengekî duya yan çi ji babetên şermê dê çiye wê dirkê tu wê pertûkê bikirê jî ay ew pertûka henê wî bihayê tînîtin ew ê tu deye pê pertûkê ev jî derê cihê Yani eleqatê yani evê hemê jî Ya min vê dibêjim, evê hemê jî girêdan babetê rexneyî ve heye. Yani eger me vê din em biyavê rewşenbîriyê berevpêş bibeyn, divê di girîngiyê biyavê rexneyê bideyn û rexnê îhmal nekeyn. Li vê dirkê xwezî te ew pirsyar ji min kiriba. Yani nûke bi rexneyne zankoyê dixwe me gelek kolîjê teyn derbarê rexna edebî û aya me ew mamostayê rexna edebî dinivîsin. Kanê ne ew mamosta, ew xwîndkarên ji ber destên wan mamosta derkevin û texerruc bin. Boçî biya vê rexnê de nanivîsin. Pizra min vê dirke em li beramberî pirseka dît rastîn. Aya ew mamostayê tenê yan ev xwîndkarên li ber destên wan derkevin şiyanê rexne girtinê hene? Yanî ew ew Îmkaniyet ew tişt dev peyda bûye ji xwendinên xwe yê çend salan ku bişin rexnê bigirin û rexnê li nivîsîn û gotar û vekolîn û têkistê ev kesê di rojname govara de binivîsin yan ev pertûkê dikevine bazarî de bigirin. Pizra min welatiyeke hey ev welatiya henê jî bi renge bi dîdarekê yan bi gotarekê temam nebîtin. Yanî pizra min Em nûke li beramberî kêşekê ne. Ew kêşa henê jî di biya vê rewşenbîrî de me rexnegir nîne. Em dê çawa jê rexnegirî peyda kein. Ev e renge pizra min konferansekî bi rûniştineka dirêj kar ser bête kirin ji layê rêveberiya rewşenbîrî ve, ji layê yeketiya nivîseran ve, zankoyê ve yanî ev kesên peywendîdar seprîn nexwarê biya vê rewşenbîrî di çawa Pêş êxin. Yanî heta pizra min heta biya vê rewşenbîrî tu neşê pêş bêxî dê ev welatiya henê mînîtin. Rast e nûke me bizaveka diye hey bizava wergeranê lê heman heman tişt jî bo wergeranê jî dimînîtin. Aya ev wergeran hene wergerana henê wergeraneka dirist e an neya dirist e ev e jî her Girêdan pirexnê ve heye û pizra min evan hemî babeta eger karkirin yan ta miyana konferansekî jî de kar li ser bête kirin renge em. Gelek berbestan bersingê xwe rakin ku biya vê rewşenbîrî li devera me berev pêş biçîtin. Seyda te te serboreka baş ya heye li gel rexnê te çend pirtûk jî hene. Heger tu piçekî behsê vê serborê bike. Belê, min bi xwe dîf demê valatiya min dibînîtin. Yanî min gote te çi nabîtin hemî tişta mirov ser hesaba xwe biketin. Yanî her demê valatî min hebîtin, min rojname vekiribîtin yan min govar vekiribîtin, min tekîst dîtbîtin ji bilî ku ez vî biniyasim ya bineniyasim min rexne lê girtiye. Yanî ta rojnama ward wextê de min goşeka heftane hebû bi navê zimanê qelemî Nêzîkî 42, 43 şairan tekîstê şi'rî min rexne lê girtin. Çendîn pertûkên pertûkan min rexne lê girtîne. Yanî Rêveberiya Çav û Balavkirinê pertûkê bo min belav kir tekîst û şirovekirina rexneyî li ser zêdetir 50 şairan min rexne lê girtibû. Yanî ji bilî vê nûke min projekê dî li ber destê min e romana devera Badînan heta vê gavê 24 romanên devera Badînan min nivîsîne rexneyî ser hene ku ev jî dibîte projekê rexneyê pizra min. Her çende ev bizavên min bizavên gelekên biçûk in. Ji bilî vana jî min çendîn rexnên dî hene ser têkista ku min hêjta wek pertûk belav nekirîne. Min gote te ku ev bizavê tenê bizavên gelekên biçûk in bes hewldanek in ku tu bişê nivîserekî nivîserekê baştir peyda bike yanî ev nivîserê henê pêdaçûnê li xwe biketin renge meselen dema tu rexnê têkistekî digirî tu çendîn têbîniya bideye xidanê têkistî ku wî li pêş wext hizir jê nekiribîtin kesek dî bihêtin Wî têkistê henê bixîtin bixînîtin û wê rexne henê bixînîtin hindek asûyêndî serê wî de vebin ku ev e hemî jî eger in ku nivîsîn li dev me berev pêş biçîtin. Cara rexne û nivîsîn lazim e mil bi mil pêk ve rêve biçin. Yanî noke me me li Kurdistanê me tiştekî wisa heye? Rexne û nivîsîn vê pêk ve biçin. Eger me bivêtin me xwendevayekê baş hebîtin, Divêt me rexnegirekê baş hebîtin. Ji ber ku nivîsîn qonaxa êkê ye. Dema nivîsîn peyda dibîtin û xweşbextane vê gavê şibetî berî serhildanê nîne te têkistek nivîsî ba renge tu peyva mobel hêviyê ka dê belav bîtin an ne. Vê gavê çi tişt tu binivîsî dê hêta belavkirin. Dema Sê çar têkistê kesekî hatine nivîserekî hatine belavkirin jî ew di hizir ketin ew nivîser e. Lê dema rexnegir nebîtin ew di hizir ketin ew nivîser e û renge hizirê li çapkirina pertûkekê biketin û pertûkxane tijî pertûk bîtin. Lê aya me kêşe li vê dirkê em li beramberî pirseka dît mînîn. Me kêşa xwendevayê heye yan me kêşa pertûkê û nivîsînê heye? Pizra min me kêşa nivîsînê û pertûkê heye. Me kêşa xwendevayê nîne. Eger pertûkeke baş me di pertûkxanê de hebîtin, eger pertûke yanî heta bi zimanê din jî hebin pertûka wergêray pertûkê baş pertûkxanên me tijî pertûkê baş bin xwendevan bihêtin dê pertûkê kirîtin û û dê lê geriyêtin jî yanî pertûka henê ku dest xwe bêxîtin. Seyda te şinî yanî ev çend rojek e te malperê Rwange û rexne yanî heke tu hindekî behsê vê biket ew jî. Belê berî nûke her sala 2005 me rojnama çavdêr hebû piştî hingê me kire govara çavdêr piştî qeyranên aborî û hatina DAIŞ û nebûna bi cê bi ser Herêma Kurdistanê de hatîn Gelek belavok û rojname û govar hatine rawestandin, şiwana jî çavdêr bû hate rawestandin. Piştî hingê me bîr çi kir? Me bîr li sosyal medyayê kir. Yanî vê gavê em berexe deynê çi malek tê ve nîne eger enternet nebîtin û enternetê bi kar neînin. Me bîr li hindê kir ku xelk zêdetir xwendinê sosyal medyayê de dixînîtin. Sosyal medya jî çi xwendin tête xwendin? Aya Xwendinên dirêj têne xwendin yan xwendinên kurt têne xwendin. Me rwange û rexne lênêrîn û rexne eger em badînî zêdetir berexe deyne. Rwange û rexne jî ji ber ku çavdêr û rwange û rexne govar bû berî nûke li navendê roşingerî çavdêr derdiketin. Ev rwange û rexne bû malperekê elektronîk ku bi sê zimana bi sê bi soranî û kurdî û zimanê erebî jî derdikevîtin ku badîniyê. Soranî û Badînî Badînî ez pirêve dibem ev e heftiyek ye ketiye karî yanî em hewl deyn babetên Kurd ti hemî biyavekî de bin lênêrîn û rexnên her kesekî li her buharekê bînîtin ku pêdiviya li ser bête nivîsîn em wergînin û bilav kin. Yanî li dûrên 200 kelîmeka, 200 300 peyveka bi vî rengî ku hem zî xwendeva yan ev kesên ser seredana înternetê dikin, seredana sosyal medya dikin ku zîka vî tiştî werbigirin û bixînin yanî kartêkirinê li biketin me neviyaye em malperê xwe bikeyne. Malperekî hewalî di demekî de me çendîn dezgeh û kenalên ragihandinê tên ku taybetmend in bi hewalî ve renge ew seredana wan ewî de bikin û me viyaye yanî formê malperê me formekê taybet bîtin ku pêştir ezmûneke niye li Herêma Kurdistanê hemiyê û xweşbextane ku ev e hefteyeke me vekirî pêşwaziyeke geleka can Şilayê nivîseran ve heye û gelek nivîseran yanî eger her kesek seredana malperên înternetê bike çi Facebook bît bo nimûne dê bînîtin ku xelk hez diket rexnê bigirîtin rexnê dîtin û rexnên xwe hebin lê dîtin û rexnê wî dê dê çawa hêne xwendin renge malperê wî de laperê wî de Dîwarê wî de heke em dibêjîn kêmî bête xwendin. Ev malpera dişêtin van hemî boçûnên ciyawaz wergirîtin û me bawer e jî em dişên bi vê rêkê bi rêka vî malperî dê pêngaveka geleka baş havêjîn ji ber ku min divê divê jî bêjin baweriya me Em qonaxa rexnegirtineka xirabker derbas bibin yanî em ji wê qonaxê derbas bibin em bêjîn ev avahiye ev dergehê vî avahî gelekî xirab e an ev cade gelek tansê tê de hene yanî me rêkên çareseriyê hebin yanî ev malpera dê hewl detin lênêrîna me hebîtin û ji nîka em rexnê xwe bigirîn. Seyda ev yanî ev malpere û ev gotarê tê de dinivîsin û tê naxwarê. Yanî we sansorek heye yan jî hûn azad in yanî hûn çi dibêjin? Em hemiya belav dikin. Sansoriya me ew e di biyavê rojnamevanî de bîtin û di biyavê pîşeyiya rojnamevanî de bîtin. Yani pîver te pîver bo danayîne Seyda? Ne ne me çi pîvar nedanayîne bes hinde tiştê te hene yanî Dema tu ji rewiştê rojnamevanî derketî hindek behayên komelgeyê hene çênabê tu bezînî nav zirandin tê de nebîtin wekî dî her barekê bîtin em belav dikeyn. Seyda boçî li gor boçûna te cihên hikûmî nînin bibin palpişt bo rexnê? Pêdiviya wekî senterên wekî senterên vekolîna û tişt wisa yanî. Pizra min ev e jî bo çendîn egera zivrîtin. Êk eger bi rengekî giştî berexideyne yanî taybetî jî piştî hatina DAIŞ û qeyranan rojnamevaniyê li Herêma Kurdistanê biyavekê dî bi xwe ve girt. Yanî çi hîç piştevaniyek bo rojname û dezgehên belavkirinê nînin yanî nivîser eger berî berî 2014 tiştek nivîsîba renge padaşteka geleka biçîk jî ba bo pêve hatba renge têra kirîna rojname govarê wî kiriban lê nûke ew jîk nemaye. Ev e nemaye bê ku em bîr li wê çendê bikin. Em em girîngiya aliyê rewşenbîrî bizanîn. Dema me aliyê girîngiya aliyê rewşenbîrî nezanî me berêxwedana me bo layena rewşenbîrî çû bo berêxwedana berêxweda mezherî û vî tiştî em em dê layenekî girîng ji dev xwe îhmal keyn û dê kujîn. Yanî pizra min Layena rewşenbîrî gelekî girîng e ku komelgeh eger me bivêt em komelgehekî ava bikeyn serşengisekê gelekî baş, serşengisekê pêgehandinê divêt em biyavê rewşenbîrî gelek pêş bixîn. Biyavê rewşenbîrî kartêkirinê li hemî tiştekî diket, kartêkirinê li jîngehê diket, kartêkirinê li mamelekirina mirovî digel êkodo diket, kartêkirinê li mirovayetiya mirovî bi xwe diket beramberî beramberî êkodo teamula mirovî digel kesê beramber digel Hevsiyê mirovî ev ê bi rexmala mirovî ve li beramber dikandarî, li beramber rêveberiyekê, li beramber fermanberekî, li beramber jîngehê, li beramber hemî tiştekî ev ê tenê hemî çi ve digirêdayîne aliyê rewşenbîriya mirovî ve digirêdayîne. Seyda eger em behsê manê me destpêkê behsa rewşenbîriye tê kir em dê li dûmahêkê jî pirsyara dûmahêkê jî her bi rewşenbîriyê xilas kin yanî em dê çawa bişên vê bizava rewşenbîrî li pêş êxin li vî bajarî de. Nûke ez neçim bêjim te bizava rewşenbîrî li parêzgeha Duhokê berhevmendbûnê ye. Pizra min Pêngavê gelekê di başiyê tavêtin yanî eger tu berawirdiyekê bike gel salên borî nimûneke bi tenê biçik ez bînim hevalekê min ê nivîser li ji dervey welatê bû gotî erê me li Duhokê me cihekê rewşenbîrî heye ku xelkekê biyanî bihêt bêjîn me ev e cihê rewşenbîrî me yê heye û xelkekî qest ketê ku li Silêmaniyê çêxana şeeb hebû çendê qehwexan hebûn û li Hewlêrê her wisa hebûn min gotê me li Duhokê nîne ev e berî çend salan bû. Nimûne îne vica min sutfe min nivîsînek nivîsî bû ku me çayxana rewşenbîrî li parêzgeha Duhokê nîne. Yanî cihek ku tu bêye nav bazarî hevala gel te bît bijî aheve me cihekî hey. Xweşbextane vê gavê me pêngavê gelekê di başê te heyn. Îmzakirina pertûka geleka berdewam e, çalakiyên heyn. Ev cihê vê gavê em lê ku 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 qubehan ku çendîn çalakiyên rewşenbîrî lê têne kirin. Yanî sibehî mêvanay bûn bêtin ji devereke dî. Ez dê hêm dê înme cihekê wisa bêjim aha eve ciheke semînar û îmzakirinê û çi tu sayê rewşenbîrî lê tine kirin ku eve jî umêd geşbîniyekê li def me peyda dibiketin ji layanê rewşenbîrî de lê eger tu bêje min pêngaveke çend sedê ya baş e ez bêjime te heta dezgehên peywendîdar ser biyavê rewşenbîrî li parêzgeha Duhokê nerastin Em ê di ezmeka qeyraneka rewşenbîrî de li parêzgeha Duhokê. Mamosta zor zor spas bo beşdariya te di vê xelekê de. Bînerên hêja spas bo Qubahan pertûkxane û çayxane rewşenbîrî Qubahan li Duhokê û spas bo hewe jî heta civanek dîtir bimînin xêr û xweşî de.